Hilbijartinên yekê mijdarê her ku diçe nêzik dibin û partî jî li ser rêbaz û stratejiyên xwe xebatên xwe didomînin. Lê pirsgirêk ew e ku dema bangeşiyê têra partiyan nake ku bigihîjin hemû hilbijarên xwe û projeyên xwe bi wan re parve bikin. Li Bakurê Kurdistanê jî di navbera AK Parti û HDP'de rikeberiyeke mezin heye. 1 Kasım seçimleri AK Parti ji ber ku partiya desthilatdar e ji xwe re dijminan diafirîne û ser vê yekê siyaset dike. HDP jî xwewek mexdûrê şer de nîşan û li gorî vê yekê tevdigere. Her du partî dê li Bakurê Kurdistanê li ser mexdûriyetê deng bixwazin. söyleniyor ve söyleniyor. Akademisyen amaca dikin ku ji bo ku partî li Bakurê Kurdistanê bikaribin demeke kin de xebateke serkeftî bimeşînin, pêwîst e xelkê bi xwe bidin bawerkirin ku ew dijî şerin û dixwazin çek werin rawestandin. Demekin her gidam her gav ji partiya ra zehmet kişine gava ku propaganda kêm be parti fikrê xwe polîtikayê xwe nagijîne gel ya jî kêm digijîne ama gav heye ku polîtika durum şer be şertine bilevatin hebe ew bi xwe be propaganda ji partiya ra bi xwe be propaganda yani gava ku ew bi xwe bu propaganda parti pir îcab nake propaganda bike. Pêvajoya serbestiya bangeşiyê dê bi awayeke fermî 22 Cutmehê dê dest pê bike û sû yekê Cutmehê jî saet 6 êvarê bi dawî bibe. Akademisyen amaca dikin ku ji ber ku dema bangeşiyê gelek tenge dê partiyên siyasî du rêbazên pratik bikarbînin. Yek ew e ku dê giranî ji bo medya civakî were dayîn, a duyemî jî ew e ku dê partiyên siyasî hemû derfetên xwe yên aborî dê bikarbînin. Mayrûksel, Rûdaw, Amet.